اف هۆزان دیاریە بۆ جانێ پیرۆز و پاقش یێ مامۆستا جەگەرخوێن چ باهۆز بوو ئەی مامۆستا جەگەرخوێنێ پڕپڕ هێژە ڕاستە خوێن di جەگەر de ڕژیا ji bo namafê tev Kurdan ji bo namafê mirovan ji bo namafê mirovan ji bo rizgariya gelan di hizr û bîr li ser xaka welatî dana pîr hozanvanê Kurdan hozanvanê dengê Xoda yel tev parçan hozanvano torevano seyda û şoreşvano daxwaza te azadî bû rizgarî bû tev aştî bû her tu bûyî xemxorê cîna hejaran şivanê axa welatî dijminê tev ejdehara ez çi bêjim ey mamostayê cegerxwîn êrî li nav cergê min de bilind bû ewî demê deng û basa vemirandina lêdana dilê te jîrî baskirî vemirandina agirî di nav şeveka rej de biyaniyê rijana stêreka geş li esmanê xerîbiyê çawa viro tu bilên zêrîn serpênûsî xweda xwarê rinda coyek ji cîhana hozanvana reş û şînî xwe girê da çi biryar bû hoha danan çi kiryar bû hozî deng da çi bahoz bû ho dilpiçan çi bahoz bû